Baş be xwendekarên hêja, em borine waneyeke nû ji pirtûka Erdnîgarî ya Refa 8. Wana duyem ji beşa şeşem, beşa parzemîna Amerîka ya Bakur. Îro jî wana me ser avhewa û herêmên avhewayî di parzemîna Amerîka ya Bakur de ye. Xwendekarên hêja wana çû me cihê parzemîna Amerîka ya Bakur me nas kir. Rûberên wê na, sînorê wê na, awayên rû erdê ji deşt, ji çiya û deşt û zozanan, her wiha jî av, çem û gol û perav û giravên di parzemînê de me nas kir. Anha jî em ê avhewa û herêmên avhewayî parzemîna Amerîka ya Bakur em ê nas bikin. Pêşî karîgerên ku bandorê li avhewaya parzemînê dike, wek em zanin her parzemînek jî hin karîger hene bandorê li avhewaya wê nadikin. Li vê de cem me parzemîna Amerîka ya Bakur karîgerên ku bandorê li avhewaya wê nadikin cem me di karîger in, cihê erdnîgarî û rûerd. Pêşî karîgera yekem cihê erdnîgarî ye. Çawa cihê erdnîgariyê bandor dike? Cihê parzemînê yê erdnîgarî wek em bînin firehiya wêna, firehiya rûbera parzemînê ji başûr heta bakur li vê de di vê encamê de hişt li cem me cudahiya avhewayê peyda bibe li parzemînê ji herêmên ê germ li başûr ta herêmên ê sar li aliyê bakur. Yani vê de ev cudahiya avhewayê hişt gelek herêmên avhewayî di parzemîna Amerîka ya Bakur de peyda bibin. Ev karîgera yekem e. Li cem me karîgera duyem rûerd. Rûerda parzemîna Amerîka ya Bakur di wana çû jî me dî me got çiyayên ê parzemînê ji bakur ber bi başûr ve dirêj dibin. Li vê de li cem me rêzeçiyayên çiyayên ê Ebelaşê ê li aliyê rojhilat dikevin. Li vê de wek bendekê çêdikin nahêle bandorên deryayî ê ku ji Okyanosa Atlasê tên nahêle derbas bibe hundirê parzemînê. Her wiha jî rêzeçiyayên ê aliyê rojava li cem me rêzeçiyayên ê Rokî, ê Sûlav, Sîra Nîvada, Sîra Madîra ev ê ya hemû jî li vê de li aliyê rojava bendeke çêdikin nahêle bandorên avhewa bandorên ê deryayî ên ku ji Okyanusa Aram tên nahêle derbas bibe hundirê parzemînê. Li vê de ji ber vê yekê hundirê parzemînê herêmên ê hundirê parzemînê di zivistanê de sar in û di havînê de jî germ in. Ev her du karîgerên ku bandorê li parzemîna Amerîka ya Bakur dikin. Anha xwendekarên hêja li cem me heymanên avhewayê, li cem me ji xwe heymana bingehîn, germahî, germahî di havînê de û di zivistanê de. Li cem me germahî di havînê de pêşî, di havînê her em ji başûr ber bi bakur veherin, pila germahiyê dadikeve. Li vê de Ji ber ku her em nêzîkî bakur dibin, em nêzîkî cemserê dibin. Li vê de cemser bi bandor e. Li cem me ev di havînê de bû. Ji xwe di zivistanê de çawa ye? Di zivistanê de bi giştî pila germahiyê di parzemînê de daketiye. Ji bilî hin herêm hene, ji bilî herêma başûr tenê, herêma herêma başûr a nêzîkî kendava Meksîkayê li vir. Ev herêmaya germ e di zivistanê de çima? Ji ber ku yek jî em nêzîkî rêgeha dibin, vê de rêgeha Kevjal û Gembîn xwendekarên ja ev rêgeh in. Ev rêgeh em nêzîkî wê nadin ji ber wilo germ e ev herêm. Û ya duyem jî li cem e bandora şepêla germ a kendava Meksîkayê jî li vê de bi bandor e. Ji ber vê yekê ev herêm di zivistanê de germ e. Ev heymana germahiyê bû. Heymana duyem li cem me ba û baran. Ba û baran pêşî di havînê de ji xwe di havînê de li peravên ê rojhilat li vir peravên ê li peravên ê rojhilat û ên başûr li vê de bayê ê demsalî li vir diherike. Bayê ê bi baran ji xwe tim baranê dibarîne li vir. Û li cem me jî bahozên mîna ê horîgan ê ku ji Kendava Meksîkayê û ji Okyanusa Atlasê ve derdikevin li vê de bi bandor. Ev ba û baran di havînê de bû. Li cem me ba û baran di zivistanê de di zivistanê de ji xwe li vê de bayên ê ku ji aliyê cemserê tên bi bandor li vir di piraniya herêmên Ê parzemînê de. Li cem me li vir li aliyê bakur ev bayên ê ji aliyê cemserê te li aliyê bakur berfê dibarîne li van herêman. Û ji xwe zivistanê jî li Kalîforniyayê jî baran dibare. Ev ba û baran bû. Ji xwe xwendekarên hêja li vir ba û baran di di havînê de jî û di zivistanê de her dua jî cem me bayê ê berovajî ê berovajî ê. li rojavayî li peravên rojavayî parzemînê li vê de bi bandor e û bi baran e. Baranê tim di havînê diçû di zivistanê jî dibarîne. Bayê berovajî. Ev heymana a duyem bû. Germahî û ba û baran. Li cem me xwendekarên hêja li cem me herêmên avhewayî di parzemîna Amerîka ya Bakur de Pênc herêm li cem me hene. Ji xwe gelek herêm di vê parzemînê de hene lê tenê di pirtûkê de pênc tenê ji wir diyar kirine. Cem me herêma yekem herêma cemserî. Herêma cemserî li ku cih digire? Herêma cemserî li bakurî parzemînê cih digire. Li vê de zivistana wê na gelkî sar e. Berf dibare. Havîna wê na kin e û havîna wê jî ji xwe sar e. Li vê de berf dipişive û baran jî dibare. Li cem me şînatiyên lê ê cemserî ne mîna giyakên tondra ne û lawirên li golê jiyan jî dikin lawirê weke şivir di vê herêma a cemserî de. Ev herêma cemserî bû. Herêma a duyem herêma hênik. Herêma hênik li li cem me li başûrî rojhilat, rojhilatî parzemînê cihê xwe digire. Ev herêma hênik li vir e xwendekarên hêja. Li vê de ji xwe zivistana wêna hênik e, havîna wêna germ e, zivistan hênik e. Baran seranserî salê di vê herêmê de dibare. Bêtir ji xwe li havînê, bêtir havînê baran lê dibare. Li cem me darên ê ku lê şînatiyên lê weke darên çam. Darên çam di vê herêmê de hene. Ev herêma a hênik bû. Herêma sêyem cem me herêma Deryaya Spî. Herêma Deryaya Spî li rojavayê parzemînê cih digire. Li vê de di navbera xêzikên pehnayî de ya 30 û a 40. Ev herêma a Deryaya Spî ye. Herêma a çarem cem e herêma Beyabanî. Herêma Beyabanî jî xwendekarên hêja li başûrî rojavayê parzemînê cihê xwe digire. Di navbera xêzkên penahiyê de ya 18 û heta a sîhî cih digire. Li vê de ji xwe herêma Beyabanî wek em zanin barana wê na kêm e, zivistana wê na sar e, havîna wê na jî germ e. Herêma pêncem herêma rêgehî, herêma rêgehî li peravên Kendava Meksîkayê li vê de û li başûrî Florîdayê cihê xwe li vir digire. Ji xwe li vê de jî baran seranserî salê li vir jî dibare. Germahiya wê na bilind e. Daristanên lê ji xwe daristanên ê ku di vê herêmê de daristanên ê qoçekî ne yên tim kesk lê şîn tên. Ev her pênc herêmên ê di parzemîna Amerîka ya Bakur de ji war diyar kiribûn. Ev nexşeya hanê zelaltir e ez dibê qey her rengek herêmekê diyar dike lê ji xwe ev nexşeya hanê cem we di wanê de di pirtûkê de tune ye. Ez ser vê nexşê jî em ê ji we re van her pênc herêma vegerînin û hin ew herêmên din jî ê ku hene di parzemînê de me diyar bikin ji we re. Me got li cem me herêma yekem herêma a Cemserê li bakur, li cem me herêma a Hênik me got li başûrî rojhilatî parzemînê cih digire, li cem me herêma a Deryaya Spî li rojava di navbera xêzkên pehnayê de 30 ta 40 cih digire, li cem me herêma a çarem herêma Beyabanî. Herêma Beyabanî li li cem me li başûrê rojhilat jî cih digire. Navbera xêzkên pehnayê 18 ta 30 ev a Beyabanî, herêma Beyabanî. Herêma pêncem herêma rêgehî bû li cem me. Herêma rêgehî me got li peravên Kendava Meksîkayê û li başûrî Florîdayê cih digire. Ev her pênc herêmên ê ku diyar in cem we di pirtûkê de. Ji xwe me got hin herêmên din jî hene weke herêma sar, ev a herêma sar e li başûrî herêma cemserî cih digire. Herêma demsalî a sar li bakurî rojhilatî parzemînê cih digire. Herêma a sar ber bi hênik ve cem e li vê de li rojavayî li bakurî rojavayî parzemînê cih digire û cem e herêma a parzemînî jî herêma parzemînî. Ev xwendekarên hêja di nîvê parzemînê de cih digire. Ev her ev herêmên êgo di parzemîna Amerîka ya Bakur de hene. Li vê de xwendekarên hêja wana me bi dawî bû. Di wanê de ji xwe me avhewa û herêmên avhewayî me nas kir. Me karîgerên ku bandorê li avhewaya parzemîna Amerîka ya Bakur dike. Cem me cihê erdnîgarî bû û rûerd bû. Cem me heymanên avhewayê, germahî û ba û baran jî me nas kir û her wiha jî herêmên ê avhewayî di parzemîna Amerîka ya Bakur de me nas kirin. Em we bibînin di waneyekê nû de, bibînin di xêr û xweşiyê de.